Gefên Tirkiyeyên derbarê pêkanîna operasyoneke nû ya serbazî de bo ser çend navçeyên din ên Rojavayê Kurdistanê li navxa û dervê Tirkiye bûn sedema nerazîbûnan. Di demekê de ku Amerîka daxwazê ji Tirkiye dike bo parastina aramiya navçeyê carek di nebe sedema rakeşiya serbazî li Sûriye, Tirkiye hincetan tîne û pêdageriyê dike. Biz herhangi bir şekilde ülkemizin güneyinde Em bi çawayekê li başûrê welatê xwe li Bakurê Sûriya hebûna terorîstan qebûl nakin. kabul etmiyoruz. Bölgede halen teröristler li navçeyê hêjî terorîst hene, li Minbicê hene, li Til Rifat hene, li Til Temrê hene, bi heman awayî li Bakurê Rojhilatê Firatê jî hene. Ev gef û êrîş di demekê de ne ku bi berdewamî zêde dibin, em destgirêdayê ranawestin. Ev helwesta hikûmeta AKP li nav Tirkiye bûye sedema nîgeraniyê. HDP AK Partiye bi dijminatiya kirina Kurda û piştgirkirina Daişê tohmetbar dike. Irak, Federal Kürdistan bölgesinin ardından Piştî Herêma Federal a Kurdistana Iraqê, niha jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwazin şerekî nû bidine destpêkirin. Li Rojava hewl li dên wê nêzîkbûna demokratîk, civakî û kulturî ya di navbera gelan de çêbûye, li gel îdareya wê ya demokratîk têk bidin. Kar li ser wê yekê dikin, gelo bi derxistina Kurdan ji navçeyê dikarin korîdorekî bo Daişê çêbikin, uğraştıklarının ve bir çaba içerisine girdiklerinin farkındayız. Ji aliyekî din ve serokên şeş partiyên opozisyona Tirkiye bi serokatiya CHP di daxuyanekê de ku roja Siyê Gulanê piştî pêncemîn civîna xwe li Enqerê belav kirine te helwestek di jî wê operasyonê pêşan nedane ku Tirkiye bi nête li Rojavayê Kurdistanê bike. Tenê daxwaş hikûmetê kirine derbarê armanc û dema wê operasyonê de zanyariyan bidewan.